Piştî nîqaş û gengeşiyan li gorî encamên nefermî, Joe Biden weke serokê nû yê Amerîkayê hate hilbijartin. Bi vê yekê ji yek ji mijara ku tê merakkirin ew e ku Biden li dijî Îrana ku weke dijminê herî mezinî Amerîkayê tê binavkirin dê çi bike. Beriya ku Biden bê hilbijartin Serokkomarê Îranê Hesan Rohanî û piştî hilbijartina Biden ji cigirê Serokkomarê Îranê Ishak Cihangîrî bang li Biden kirin ku li gorî yasaya tev bigere û heyameke nû bide destpêkirin. Gelo di heyama Biden de dê dijî Îranê helwesteke çavbêj nîşan dan. Li gorî hin pisporên Tirkiye herçiqas Biden beriya ku bibe serokê Amerîkayê di warê derman û xurekan de daxwaza rakirina gemaroyan li ser Îranê kiribe jî, Amerîka ev 40 sal zêdetir be awayekî sîstematîk gemaro li ser Îranê karîger dike. Loma nepêkane ku Biden gemaroyan rake. Biden'ın yaptırımların kaldırılması yönünde ılımlı. Helvesta Biden ya nerm ya derbarê rakirina gemaroyên li ser Îranê de heye û beriya ku bê hilbijartin jî daxwaz kiribû ku gemaro bên siskirin. Lê belê nerast e ku mirov bibêje dê gemaro bên rakirin ji ber ku Amerîka ji sala 1970 nehan heta niha bi awayekî sîstematîk her gemaro li ser Îranê karîger kirine. Ji loma jî zehmeta Biden yekser vê sîstemê ji holê rake. Beramberî wê yekê paspora newenda lêkolînên stratejîk ya Îranê Deniz Caner jî balî dikşîne ser daxuyanên Serokkomarê Îranê Hesan Rohanî û helwesta Biden yan nerim. O dibêje her du alî jî pêşî di rêkeftina nükleerî karîger bikin û dê gemarûn ser Îranê jî bêne sist kirin. İran'la ABD ilişkileri Peywendiyên Îran û Amerîkayê di heyama Biden de xuya ye ku dê berev asayibûn û nermbûnê ve biçin. Îran jî bi vê yekê bihêviye. Biya min di warê derman û xurekan de dê gemaro bên sistkirin û di warê rêkeftina nuklerî de jî Amerîka dê bi çend şert û mercan bi Îranê re li ser masaya çareseriyê rûnê. Di warê bazirganiyê de jî ew asayibûn dê kêrî Tirkiye vere û dê bi Îranê re peywendiyên xwe zêde bike. Di navbera Amerîka û Îranê de rêkeftina nükleerî ku di sala 2015 de hatibû karîgerkirin, di golana 2018 de ji aliyê Donald Trump ve hatibû betalkirin. Piştre di tebax û mijdera 2018 de bi de qonexan li ser aborî, bazirganî, enerjî, pîşesazî û berhemên tenduristî, gemarûyên giran li ser Îranê hatibûn karîgerkirin. û hîna jî berdewam dikin. û îro şûn de Joe Biden dê polîtikayeke çawa dijî Îranê karîger bike, cihê Meraqê ye. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara. Our birthdays, weddings, graduations,